Em ê li ser vê babetê jî rawestin, PYD çekdarên DAIŞ'ê serbest berdide û çekdarên DAIŞ'ê jî çekdarên PYD'ê ku an jê çekdarên QSD'ê ku di nav wan de Kurd jî hene ewan dikujin li deverên ku eger bikevin destê wan de wekû dîl. Li ser vê babetê me mêvandarî Ebdulsetar Genc û Faris Serokê Rêxistina Dengê Girtiyan bi riya telîfonê li gel me ye. Mamosta Ebdulsetar ev dema te baş? Dem baş. Çima çima PYD PYD girtiyên DAIŞ'ê serbest berdide bi dilekî fireh û çima DAIŞ girtiyên Kurd ku di dema borî de çekdarên Qesedê hejmarek ji wan kuştibûn, çekdarên Qesedê jî ku em dizanin bêhtiriya wan bi ser PYD'ê ve ne. Dem baş te rû temaşevanan re. Wek em dibînin di demê ji bi cerga şoreşa Sûrî bi dest pê kir heta roja niha PYD'ê bêtir çalakvanên Kurd û siyasetmedarên Kurd bi girtin dide û wan binçav dike ji ji Behzad Dorsin û têkev Emîr Hamid û van kesên navê wan jî te got nav pir in cem e. Wan gişa bi girtin dide tev partiyên Kurd derketin çalakvana ji bo xatirê van girtiyan bên berdan em ke rêxistin û gelek rêxistinê navdewletî jî war dan û stendin ji bo van kesên çalakvana berdin. Ti îcabe ji ji aliyê PYD'ê nehat. Bes em îca mixabin em dibînin li aliyê din de çekdarên DAIŞ'ê ev kesên terorîst ev kesên seryajê dikin em dibînin eşairê ereba wek bê di orta wan û PYD'ê dirin û tên wan kesana berdidin. Li vê dekê yanî em em kek xelkên kurd em dimînin em dimînin û ka çima wilo dibe. Ev kesên kurd nehiştine sîlah di wecihê PYD'ê nesekinîne. Ev kesên azadîxwaz bûn derketin û di wecihê vê rejîma Be'z de. Niha wextan jî em binerin dibê yanî temaşevanê kurd dibêje û madem PYD'ê bi rejîma Be'z ve girêdayî û îtîfaqiyatê nîzamê Sûrî re hene, Ji ber vî çîkî, ji ber van îtîfaqiyatana van kesana berdide. Çima Kurda bernadin? Bara eşairê Kurd jî dirin û eşairê Kurd gelek yanî çûne ji bo xatirên girtiyên Kurd, kes ji vana nehatin berdan. Em em mixabin, em yanî em dimînin bok bê çima PYD van kesana bernade? Ev kesên DAIŞ terorîst anan meselen derketin vîdeo ku wan serê leşgerên ê navê ê Qesedê hatin jêkirin. Ew Baş e, baş e, mamosta, mamosta Ebdisetar. Dema dema ku PYD çekdarên DAIŞ'ê serbest berdide Û PYD beramber wê hemê heman helwêstê beramber PYD nake ku çekdarên PYD dikuje ser jêke. Peyama PYD ji daiş re çi ye û peyama daiş ji PYD re çi ye? Em dibînin ke daiş û tiştê dibêjin, dibêjin ev mesela kurd, kurd ne bisilman in, kurd dibên ok bê kuştina wan helal e. Em li aliyê din dibînin PYD Kurda binçav dike û girtiyên DAIŞ tên berdan. Em vî tiştî nerin dibînin gor em dibînin in û PYD DAIŞ Îran wan deemîne, nîzamê Sûrî wan deemîne, nîzamê Tirkî wan deemîne. Wexta tu van kesana bera dide em dibînin mana wê dan û stendin di orta te û van kesa de heye. Muqabil dan û stendin di orta ten û birayê tenî Kurd de tune ye. Em vî jî dibînin û ev îtîfaqiyatên wan hene bi van kesana re heta wan berdidin. Yekî serê leşkerê te jê dike tu wî bera dide. Navbera ew aliyên ku di navbeynkariyê di navbera DAIŞ û PYD'ê de dikin qedrê wan bêhtir e ji aliyên Kurdî? Em dibînin kesên van eşairê erebî û xitak dirin cem PYD'ê ji bo van girtiyên daiş beradin, wan berdidin bi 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 wek bi bi îhtîfal û bi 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 rengekî xweş û û televîzyon wan derdixînin çilo van kesana berdidin mana wê qedrê van kesa em ke însanên wek bê ke yekî însankî adî dibînê qedrê van kesê ereb Ê DAIŞ taban ji ji qedrê wan bêtir li cem PYD'ê jê Kurda. Çima bela PYD'ê girêdayê bi rejîmê re, girêdayê bi Îranê re îtîfaqiyatên wan hene. Jê wilo tê xwestin. Mixabin em dengê xwe dibêjin û gerek PYD'ê van kesên girtiyê Kurdî li cem wê wan jî derxîne. Ev Kurdana serê çi leşkerê PYD'ê jê nekirine. Wekû rêxistina dengê girtiyan we hewl bi PYD'ê re kirine? Me berî salekê nama şand ji PYD'ê re û şand ji Encûmena Niştimanî Kurd re. Me şand ji PYD'ê re ji bo van girtiyan berdê bihêlin ev rêxistinê em herin ke rêxistin ew xeynî me ke rêxistin herin van girtiyê binçavkirî ê nexwanê wan bidin xwanêkirin. Bersiva wan çi bû ji we? Bersiv li me ve negerandin, e beden û camêra wek bê guh jî nedan wê nama me. Me carek cara didwa jî me şand kesî ji Serokatiya Îdara Zatî û PYD'ê kesî li me ve negerand. Me şand ji Encumana Niştimanî jî ku dirê ji bo li ber van girtiyê xwe bisekine, malbatê wan karibe alîkariyê bi wan re bike, karibe tişkî ji navdewletî jî ji wan re bike, ji bo dextek li PYD'ê bê karibe van girtiyan berde. Mixabin PYD'ê li me ve negeran, em îro dibînin PYD'ê xelkê DAIŞ'ê berdide, ewan ê serê Kurdan jê dikirin li Kurdistana Başûr û ana niha li Kurdistana Rojava. Serokê Rêxistina Dengê Girtiyan Ebdulsettar Genco Faris tu li gel me bû, gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.